Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro dehê Gulanê 2025 şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 11. Em ê nûçeyên di nava rojê de pê derketine pêş pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Desteya Rêveber a dem Partiyê têkildarî ragihandina Kongreya 12 a PKK daxuyanî da. Daxuyaniya bi ser navê qonaxeke dîrokî ye berbanga nû ya aştî û xwişk û biratiyê hatiye dayîn. Di daxuyaniyê ku ji heşt xalan pêk tê de hate gotin ku ew şahîdiya qonaxeke herî dîrokî û herî krîtîk a dîroka nez a Tirkiyeyê dikin. Daxuyaniya dem Partiyê wiha ye, Yek, Bi biryarên Kongreya Dîrokî ya pkk re em ji pevçûnên 50 sal in didomin gaveke din nêzî asoya aştiyê dibin. Ev gav gava ji nû ve ajdayîna aştî û siyaseta demokratîk e ku xaka me siya qedîm bi sedsaliya bi hesreta wê dijî. Didu, beriya her tiştî, em hemû kesên di vê pêvajoya şer a demdirêj de jiyana xwe ji dest dane bi hurmet bi bîr tînin. Em ê bîranîna hemû kesên me winda kirine mîna emaneteke pîroz biparêzin û pêşeroja xwe ya hevpar ava bikin. Siyemîn, êdî dem dema ji bo civaka demokratîk siyaseteke azad, baweriya bi hiqûqa gerdûnî û demokratîkbûnê xebat bên kirin û gav bên avêtine, êdî li vî welatî ne dema siyaseta înkar û çêkan e, dem dema lihevkirina demokratîk û civakî ye. Çar, Li pêşiya aştiyeke bi rûmet û çareseriyeke demokratîk rûpeleke nû vedibe. Piştî vê qonaxa dîrokî weke dem Partiyê em di wê baweriyê de ne ku Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û demokratîkbûna Tirkiyeyê divê di serî de meclîs hemû saziyên siyaseta demokratîk berpirsyariyê xwe bigirin. 5. Di vê kêliya dîrokî de ji bo em bikarin vê firsenda avakirina pêşeroja demokratîk a Tirkiyeyê divê rêveberiya welêt jî bi berpirsyariya xwe ya dîrokî rabe ku ev yek wê bibe temînata pêkarîna aştiyê. 6. Em spasiya Birêz Abdullah Ocalan û hemû kesên ku keda wan di vê pêvajoyê de heyî dikin ku di pêşxistina vê demê berpirsyartiyeke dîrokî li xwe girtiye. Heft, Weke dem Partiyê em saziyeke pîroz didin gelên Mezopotamya û Anatolyayê, em ê xwe ji hevrûbûna rastiyê û cîbicîkirina edaletê paş ve nedin alîkî, em ê bi ti awayî rê nedin gav gotin û çalakiyên ku rihê kesên me winda kirine bihişîne û riya aştiyê bigire. Em ê bibin parastvan û bargirên welatbûna wekhev, siyaseta demokratîk û aştiyê. 8. Îro li rexekî barê hêviyeke mezin û li rexê din jî barê berpirsyartiyeke dîrokî ya giran me li xwe girtiye. Ev ne pirsgirêkek e, ev destpêkek e. Em vê beyana îradeya xwe bi bîranîna rêhevalên xwe yê hêja Sirri Sureyya Önder ku tevahiya amrê xwe fedayî aştî û xwişk biratiyê kiriye, temam dikin. Pervîn Buldan got em ê vê pêvajoya dîrokê bi hev re birêsin. Endama Şandeya Îmraliyê Pervîn Buldan ji bo beşdarî sersaxiya Sirri Sureyya Önder bibe çû Semsûrê. Buldan di sersaxiyê de axivî û got, Em ji dil û can ji vê bawer dikin. Destpêka vê pêvajoyê di rastiyê de wê be sedema destpêkirina pêvajoya aştiyê. Biryara ku di rojên pêş de were ragihandin wê vê yekê xurttir bike, ji ber ku hin daxuyaniyên berfireh nehatiye dayîn. Buldan da zanîn ku aştî wê bi her kesî bide qezanckirin û wiha axivî, Ez dibêjim bila ji bo Tirkiyeyê ser xêrê be. Bila ji bo hemû gelên ku li Tirkiyeyê dijîn ser xêrê be. Ji ber ku em dizanin aştî wê bi her kesî bide qezanckirin. Bi aştiyê re wê riyên demokratîkbûnê werin vekirin. Ji bo demokratîkbûnê li benda vê bangê bûn. Pervîn Buldan da zanîn ku Sirri Sureyya Önder ku niha li ser saxiya wî ne gelekî li benda vê rojê bûn û got, Ez dixwazim Önder Önder xwezî vê roja. Bidîta û bi bîr tînim. Wî gelekî hev û ket da. Dibe ku wî ev daxuyaniya dîrokî nedîtibe, lê ez bawer im ku ew ê bi vê daxuyaniya dîrokî re li cihê li razayî wê aram be. Ez ji dil û can ji vê yekê bawer dikim. Di rojên pêş de bi daxuyaniyên berfireh em ê vê pêvajoya dîrokî bi hev re birêsin. Piştî Kongreya Dîrokî ya pkk Kongreya Demokratîk Gelan, HDK, banga seferberiya rêxistinên demokratîk kir. HDK di daxuyaniya xwe nivîskî de diyar kir ku aştî û civakeke demokratîk bi hevgirtin û îradeya azadiyê ya gelan û bindestan pêk tê. Daxuyanî wiha ye, Di van rojên ku pêşketinên dîrokî diqewimin de hemû derdor xwedî berpirsyarî û erkên girîng in. Îro ne ew roj e ku em bi fikarên xwe razî bibin lê belê roja wê yek e ku em hewldanên aştiyê weke beşeke girîng a têkoşîna demokrasiyê ya Tirkiyeyê bihesibînin. Însiyatîfa demokratîk pêş bixin û helwestek demokratîk bigirin. Aştî û civaka demokratîk bi hevgirtin û îradeya azadiyê ya gelan û bindestan pêk tê. Werin em ji bo aştiyek dadperwer, demokratîk û civakî, civakek demokratîk ava bikin. Werin em bi seferberê rêxistiniya demokratîk de ji bo civakeke demokratîk werin ba hev. Remzî Kartal got, Sererastkirin Sererastkirina gotina telekonferansê kir. Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal ku beşdarî bernameyek ya Stêrk TV bû û medya haberê bû de li ser lidarxistina dozdemîn a Kongreya pkk axivî. Di bernameyê de di nava axaftinên xwe de gotibû ku Rêber Apo bi riya telekonferansê beşdarî Kongreya pkk ya dozdemîn bûye. Piştî bernameyê Kartal sererastkirineke kir. Kartal bi riya medya haberê ev daxuyanî da raya giştî. Di gotinên min de şaş fêmkirin çêbû. Divê em vê yekê sererast bikin. Min xwestibû îşaret bi dîmenê vîdeo ya ku Rêber Apo di 27 Sibatê de bikim. Li wir Rêber Apo ji xwe peyama pêwîst dide. Wek ku telekonferansek cuda pêk hatibe hatiye fêmkirin. Min pêwîstî dît ku vê sererast bikim. Ez tevlî kongreyê nebûm. Kongre di mercên cuda de hatiye kirin. Em jî di çarçoweya agahiyên ku di çapemeniyê de derketine de bûn xwedî agahî. Telekonferans şaş fêmkirinek bû. Min behsa peyama Rêber Apo ya di 27 Sibatê de kir. Tülay Hatîmoğulları got, Dema avakirina bingeheke demokratîk û zagonî hatiye. Hevseroka Partiya Wekhev û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî Tulay Hatîmoğulları têkildarî dozdemîn Kongreya pkk ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Hatîmoğulları anî ziman ku ji 50 salan zêdetir e pevçûn hene û wiha got, Niha derfet hene ku çek bên bêdengkirin em ber bi hêvî, gotin û îradeyê vê gavê nû davêjin. Me qedereke hevpar derbas kir. Niha dem hatiye em qedera hevpar mezin bikin. Hemû kesên li çiya û bajaran tên kuştin canê me ne û êşa me hemûyan hevpar e. Di vê merheleya dîrokî de ji bo çareseriya demokratîk û aştiyeke bi rûmet amade ne her berpirsyariyê hilgirin ser milê xwe. Ji ber vê yekê em bang li hemû saziyên siyasî û taybetî bang li parlamentoyê dikin ku xwedî li vê pêvajoyê derbikevin. Em bang li hemû aktor û saziyên siyasî dikin ku ji bo vê firsenda dîrokî veguherînin aştiyeke mayînde bi berpirsyariya xwe re bin. Tülay Hatîmoğulları da zanîn ku dema avakirina zemîneke demokratîk û zagonî hatiye û wiha bi dawî kir, Pêşketina herî girîng a ku pêwîstiya welêt pê heye dê avakirina zemîneke demokratîk û zagonî ye. Em îro şahidiyê ji destpêkê nû re dikin ne dawî ye. Heya me jê heye ku rojên gelekê dîrokî li benda siyaseta demokratîk e. Leyla Zana got serdema nû berpirsyariyê nû li ser her kesî ferz dike. Piştî pkk ragihand ku kongreya dozdemîn li dar xistiye Leyla Zana li ser hesaba xwe ya medya dîjîtal X'ê daxuyanî da. Zana wiha dibêje, Serdema nû hêviyê nû, rêbaza nû ya têkoşînê berpirsyariyê nû li ser me hemûyan ferz dike. Divê em bi vê hişmendî û hasasiyetê nêzî pêşerojeke demokratîk, wekhevîparêz, adil û azad bibin. Bi van hest û aramanan hêvîdar im wê ji bo erdnîgariya me bi xêr be. Cigirê Serokê AKP Hasan Besrî Yalçin got, Em ê her daxuyaniya ku pkk bike pêşwazî bikin. Cigirê Serokê AKP Hasan Basrî Yalçin li ser pêkanîna kongreya pkk ev peyam parve kir, Pêwîst e li benda daxuyaniya pkk bimînin. Weke Tirkiye em dikarin hêviyên xwe diyar bikin. Em ê her daxuyaniyê ku pkk bide pêşwazî bikin. Em dixwazin vê pirsgirêka 40 50 salan bi tevahî ji rojeva xwe derxînin.